Çalakiya pîrozkirina Roja Taştê ya Cîhanî ye li tenîş Sûlava Bêgiriyê li parêzgeha Wanê ya Bakurê Kurdistanê. Bi pêşengiya Odeya Bazirganî û Pîşesaziyê ya Wanê, di Roja Taştê ya Cîhanî de ji bo danasîna çanda taştê ya Wanê li navçeya Bêgiriyê çalakiyek hat sazkirin. Yine kahvaltı kültürümüzü bu coğrafyanın. Em ji bo veguhestina siberojê û çêkirina bîra civakî ya çanda me ya taştê û nirxên kevn ê erdnîgariya me kar dikin. Taştêya me tenê ne taştêyek e, her pêkhateyeke wê nirxeke hezarsalî ya çanda me û ya dayik û dapîrên me ye. Me ji bo veguhestina nifşên nû di pandemiyê de ev roj wekî Roja Taştê ya Cîhanê ragihand. Bi sedan welatî û hejmareke zêde ya berpirsên bajêr beşdarî çalakiyê bûn û ji her kesî re taşteya Wanê hat pêşkêşkirin. Kahvaltı zaten Türkiye'ye mal olmuş bir Çok güzel bir etkinliğe imza atılıyor burada. Li vê derê çalakiyeke gelekî xweş tê sazkirin. Bi pêşengiya Serok Necdet Takva navê Wanê carekê din bi huner, çand û werzişê deng vedide. Ev ji bo me şanazî ye. Li vê derê taştê bi belaşî didin her kesî. Wan di sektora geştyariyê de xwedî gelek rekor e û xwarinên taybet bi Wanê gelekî navdar in. Taştêya Wanê sala 2014 bi beşdariya 51,793 kesan kete nav pirtûka Guinnessê.